Bismillahirrahmanirrahim. Îro em di roja Aşûrayê de ne. Roja Aşûrayê rojeke muhîm e ji Mislimanan re. Di wexta Resûla aleyhîsselatu wesselam de roja îbadetê hatiye tayînkirin. Resûla aleyhîsselatu wesselam bi xwe jî di vê rojê de rojî girtiye. Heta gotiye ku ez sala ku were eger ez bigihîjimê ez ê roja Tasuayê jî roja niha jî ez ê rojî bigirim. Ji vî alî ve yanî meha Muherremê meheke di heyata însanê misliman de ji xwe meheke muhîm e, xisûsen roja Aşûrayê jî ji alî îbadet ve û nêzbûna bi bal Xweda Ezze we Celle û ku însan ji Xweda Ezze we Celle re îbadet bike, xisûsen însanê misliman bi wî hawî muhîm e. Îja melûm e ku di dû re hadîsa ew hadîsa ku dilşewat di erda Kerbelayê de ku çêbû, bi şehadeta Ehlê Beytê û reîsê şehîda, reîsê xortên cennetê Hezretî Huseyn radiyallahu anh ku bi şeklekî pir bi êş hatiye şehîdkirin. Ew roj jî ev jî hadîse jî ku dikeve ser vî îşî ev ya bêtir ehemiyeteke din ê jî dixe roja Aşûrayê. Ku meha Muherremê dibe êdî meha qiyama li ber zulmê û li ber însanê zalim û ku însanê musliman gerekî zulmê qebûl neke û bide pey ehlê beyta Resûlullah aleyhîsselatu wesselam çawa ku wan xwe feda kiriye welew serê meriv tê dihere welew ku heta ehlê ehlê mala meriv û her tiştê merivî dunyewî tê dihere jî. Ku meriv serê xwe rake li ber însanê neqenc, li ber neqenciya, li ber heramiya, li ber îsyaniya ku ji Xweda Eze we Celle re tê kirinê, meriv wana qebûl neke û meriv bi wî şeklî yanî heyata xwe li gorî xwestina Xweda Eze we Celle bide tertîbkirinê. Bi vî şeklî yanî roja Aşûrayê, meha Muherremê û Kerbela Van tiştê wiha muhîm di heyata însanê misliman de didine bicîkirinê. Demekî bi hawê ku hema roj bi roj heyat çawa dewam dike û bi şeklê ku li nefsa meriv xweş were, gere meriv wî şeklî heyata xwe nedomîne. Belkî hinek roj hene muhîm in, hinekî mane di wan de hene, hinek hadîseyê muhîm çêbûne. Lazim e ku em van tişta di bîra xwe bînin û bi wî şeklî jî heyata xwe têxine duzenê. Tertîb bikin. Çawa ku Îmam Huseyn radiyallahu anhu di wê rojê de heyata xwe dayiye û li ber zulmê mucadele kiriye, li ber tuxyana zemanê xwe, em jî di her zemanî de Musliman vê dersa ha ji bîra nekin û her zeman li ber zulmê şiyar bin û di halê qiyamê de bin û xisûsen ji xeyrî zulmê yanî wexta ku heqsizî bê kirinê, wexta ku heramî bê kirinê, wexta îsyanî bê kirinê, Lazim e ku însanê misliman daîm li ber wan îsyaniya şiyar be û daîm jî di qiyamê de be, daîm di mucadelê de be. Çimkî hedîsa Resûlullah aleyhîsselatu weselam jî ji xwe vî tiştî bi me dide ewkirinê, dide fehmkirinê. Çima ku Resûlullah aleyhîsselatu weselam dê Men ra'a minkum munkeran felyughayyirhu biyedîhî. Kî ji we wexta munkerkî bibîne, Bira bi destê xwe wî munkerî wergerîne, ji meydanê rake. Eger ku bi destê xwe nikaribe, bira bi zimanê xwe, bi zimanê xwe nikaribe, bira bi dilê xwe jê aciz be û ji wê derê here. Êdî ev ya jî yanî Hezretî Husên radiyallahu anhu vê hedîsa hanê bi heyata xwe dayiye jiyandin. Lazim e ku însanê misliman jî bi vî şeklî daîm di halê qiyamê de û di halê mucadelê de bin li ber nebaşiya, li ber xerabiya. Li ber zulmê da ku zulm bi temamî serfiraz nebe di ser rûyê erdê de heta ku mumkin be bi temamî rabe îsyaniya li ber Xweda rabe. Îdî Xweda Eze we Celle me muslimana muwafeq bike.